Ev dem û hemî demê tu xweş û şad bin bînerên hêja, bînerên bernamê Vîda li Behdînan Sat. Ez Sebrî Silêvanî bi xêr hatina we dikim. Careke dîn piştî veqetiyaneke dirêj ji ber heyva Remezanê dîsa em vedigerin em û hîn berev cîhaneke felsefê biçin. Vê carê em ê behsa sifistaiyan bikin. Berî hingê ez Remezanê û cejnê li hemî miletê Kurd pîroz dikim û hêviya min ew e rojên me, demên me hemî cejn û xweşî û şahî bin. Me got em ê li ser sifistayî axivin, heta ku em bizanin sifistayî kî bûn û çi bûn û karê wan çi bû, divêt ez û hîn seferekê di zemenê re bikin 500 sala berî zayînê. Nexwe em bizivirin bo paş demên dêrîn 500 sala berî zayînê. Û bi taybet li Yûnanistana kevnar. Wextê em behsê Sefstaya dikin yekser Protagoras û Anaksagoras û Gorgias têne bîra me. Min inyete bi anahiya Xwedê piştî xeleka Sefstayan ez yek du nimûna pêşkêşî we bikim ew jî Anaksagoras û Gorgias an Protagoras û piştî hîngê em dê derbasî demê Sqratê bin çikî ev e nêzîkî deh xelekan e hêj em negeştine Sqratê. Me got em 500 sala berî zayînê bizivirin heger em berê xwe bidin wî demî ew demê 500 sala berî zayînê dibêjin zanist û edeb û honer di astekê baş de bû, pêşketî bû, demokrasî peyda bibû, milmilana siyasî di astekê baş de bû û yasa geleka berbelav bû. Ji ber hindê jî Yonan bi yasayê hate naskirin. Di wî demî de bînerên hêja hukmê olîgarşî bi domahîk dihat. Olîgarşî yanî zelamên siyasî û zelamên sermayedar û eskerî. Ewan hukum dikir. Bes piştî sîstemê demokrasiyê hatî û berbelav bûyî, sîstemê olîgarşî hêdî hêdî lawaz dibit. Di wê heys û beysê de wextî demokrasiyet peyda dibit û wextî milmilana siyasî û rewşenbîrî û edebî û hunerî û felsefî peyda dibit, Yanî dê dîbayt peyda bin, dê danûstandinê di germ peyda bin li Yûnanistana kevnar. Dê aha wisa wek van parka dê cih peyda bin xelkek dê vêca minaqşa kit, xelkek dê pirsyara azirînit. Xelkê sermayedar û xelkê xanedan em bêjin li Yûnanistanê ji ber wê rewşê diviyan delîvê bi kar bînin û zarokêt wana tevlî hukmî bibin. Yanî diviyan zarokêt wana beşdarî zanistên siyasî bibin an cîhana siyasetê bibin. Û heta ku bişên we bikin pêwîstî bi kê hene? Pêwîstî bi hindek mamostaya hebîn da zarokê wana fêr bikin. Aha di vê derê de fikira sifistaiya hat. Yanî sifistaî ew kes in ew ê ku ên zarokên xelkekê fêr dikirin beramber diravekî diyarkirî yê parey. Kewate yek ji sedemên hatina sifistaiyan ew e, Ew atmosfêr, ew seqayê azad, ew ê ku demokrasî bela bî, ew ê ku danûstandinê siyasî û pêkguherîna hezira peyda bî, ew handerekî bihêz bû ku sofistayî bên û xwe pêşkêşî civaka Yûnanî bikin û dest bi karê xwe bikin, ew jî wane gotine. Yanî. Gotar xwandin meselen. Ew dikirin ya ku ku dizanî xelkê çi divêt. Taybet di barê siyasî de wextî gotar dixwandîn bi şêwekî irtîcalî wisa diaxiftin tişt diêxistin mehelê eqlî wek kurd dibêjin. Taban piştî ku dest pê kirîn bînerên hêja ew jî wek gelek hizirmend û feylesofî dî tûşî gelek eşkencedanê bûn. Tûşî girtin û berdanê bûn, tûşî siza bûn, gelek ji wan hatine şehîdkirin, gelek ji wan hatine sergonkirin, gelek ji wan jî yanî mecbîr bîn bibin penaber li xêr ciha. Ji ber çî? Ji ber ku hêjta asarên hukmê olîgarşî mabûn. Bes pa tête gotin ku li ser destê sifistaiyan destûr hate deynatin. Ev e bi wan e hesab e, bi taybet kesekî wek Protagorasî di xelekên bê de ez dibehs kim. Ku sererayê wan rexnê ku bi wan a çûn, ew gazdê bi wan a çûn, hejî gotine ku destûr û yasa li ser destê van sivistaiya hate deynatin. Sifistaî yanî çi an ku çi tê sifistaî? Bo çi em vê pirsyarê giring dibînin? Çimkî di cîhana rojhelatê de gelek di nav me de jî îhtîmal e bi mefhûmekî silbî behsa sifistayetê te kirin. Bes pa ev xwe ne wesanin. Ji ber hindê jî wek gelek têgihêdî yanî xelet têne fehmkirin û wergirtin. Li vê bernameyê de em dê bi hûrî li ser sekin ka sifistaî kî ne û çi ne û çi kirin û bo çi yanî sifistaî bi xwe yanî manayê çi ye. Bi kurtî an ku mamosta di barê rewanbêjiyê û gotarbêjiyê de. Her kesê berê mamosta bî, zîrek bî, şehreza bî di barê rewanbêjiyê de, belaxetê û gotarbêjiyê de û wane gotinê de digotin ev e sifistayî ye. Wekî dî seranserî Yonanê digeran, bajêr bajêr digeriyan, paytext paytext digeriyan çimkî hingê dewlet li Medîne hebî û xwe pêşkêş dikirin wek wek kar. Deris wane digotin zarokên xelkê beramber diravekî diyarkirî wek min gotî. Bi taybet zarokên zengîn e çikê feqîran neşên. Ew bi xwe karekî nî bî bo xelkê. Bo çî? Çikî Yonan hîngê bi hindek tiştî dît hate naskirin wek doxtoriyê, mirovên dîndar, mirovêt kahîn û mirovêt xwêbzang. Yanî tiştek nî bî, modelek nî bî ku mamosta bên dersa bêjin belê bi pare. Hindek rexna li wan dikin, dibêjin ew wek nêçîrvana bûn, yanî nêçîrê di xwe digirtin û xelkê zengîn hilbijêrtin ketina telha wan e. Wek min gotî hindek dî jî dibêjin ew şehreza bûn, bîzaa wan bes axaftin bû, çi tiştê dî nebû, yanî bes axaftin bû, axaftin firotin xelkê. Bes pa ez bi xwe ne li gel wî re'î me, ji ber ku eger wisa bi temam noke mamostayê me jî li Kurdistanê axiftin e. Yanî komenîst dibêjit axiftin jî honer e, hemî kesê pê çênabit. Aristo jî dibêjit axiftin honer e. Ji ber hindê mamoste jî bes biçîka fêr dike bi rêya axiftinê. Ewan çi çi jêderên dî yên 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 xwedankirinê nebûn, çi jêderê dî dahatê dî nebîn, mecbîr bîn beramber wê ked û mandîbûn û zehmeta xwe hindek diravî wergirin. Bes pa Piştrast bin ew dirave pê zengîn nedibûn. Yanî ne meselen meblexê di xeyalî werdigirtin nexêr. Bes da pê bijîn. Ji ber hindê jî êke wekî Elî Werdî gelek yanî pişta wan a digirit. Berova jî hindek nivîserên dî yên rojhelatî ku rexnê sifistayî dikin. Elî Werdî jî dibêjit yanî sifistayî bingehê felsefê damezrandin. Ez bi xwe jî tê baweriyê de me. Yanî çênabit mirov çito bêt bes rexna wan biket wela avan pare werdigirtin. Çikî rewşa wan wisa dixwast û çimkî ew jî mirov in û endamê di komelgehê ne neşên birsî û têhnî bibin. Wekî dî pirsyarek giring tête kirin her di vî beşî de em bêjin boçî sifistayî hatin? Yanî ji bilî ku ewan pare werdigirtin an zaroka fêrkin bes ew çi hokar bîn ku sifistayî werin? Hokarê serekî ew bî dibêje deselata dînî lawaz bî. Berî hingê manawê diyar e geleka pêz bûye û deselata dînî neşiya bersivên hemî pirsyara bide. Taybet ew pirsyarê telawîstî ew ê ku hatîn kirin derbareyî gerdonê û mahiyeta zatê îlahî an diyar e derbareyî jiyan û mirinê. Ji ber hindê sifistayî evan e bi wan e derfet rexsa ku bên çunkî diyanet an em bêjin deselata dînî lawaz bî. Sedemê duwê an egerê duwê ya hatina sifistayiyan Serhildana tagerayiyê yanî ferdaniyet an individualism û sîstemê dewleta bajêr e. Madem dewletê di bajêr re çêbîn, madem hukimranî çêbîn, madem yasa û dadgeh çêbîn, îjen wî derê wezîfe jî dê peyda bin. Ji ber hindê wezîfeta wan e heta hedekê qanûn yanî rê da wan e wî karî bikin û tagerayî yanî tagerayî ew e ku Însan an ferd bingeh e. Wextî zengîn bixwazin zarokê wana fêr bibin, meselen wek dersêt xusûsî, li wê derê de girîngî bi takî hate danê. Aha serhildana takgerayî ew e ku vê gavê Ewropa pê dixurit, hemî teb'an encamê hizra sifstaîya bû. Ev her du sedemê serekî bûn ku sifstaî bên û dest bi karê xwe bikin. Pisyarek dî heke em biazirînin bînerên hêja sifstaîyan çi kir? Yanî çi dinya xirab kirin awan? Boçî heta noke hinde navdar in û ew fezlê felsefê boçî bo wan zivrit? Ewan bi kurdîya me wek em bêjin axiftin ji axiftinê çêdikirin û tiştê têxistin mehelê eqlî wek me gotî. Xelk bi sohbetê dixwe ve girê dan. Em di hindek nimûnaynin. Li me li Kurdistanê bo nimûne vê gavê her çi tişt qewmit em hizir dikin ev e qudretî ye. Ev e meselen Xwedê hez kiriye an ev e heke gelek gelek em şerezan em bijin hema em nizanin. Sofstaiya ev fikre red kir. Her tişt bi sebebî ve girêdan. Yanî her tiştekê ku diqewmit eger û sebeb û îhtîmala tê teyîn. Meselen di şerê mezin di navbera dewletên Medînê de li Yonanê wextî Troy an Tirwa de hatî dagirkirin. Hindek muerrix dibêjin sera Hêlînê bû. Ew kiçika ciwan sera wê du dewleta şer kir. Eger hêlîn nebaya şer çênedibû. Xelk wisa tefsîr dikin. Sofistayî vê fikrê red dikin. Sofistayî dibêjin ev e ebed ne rast e. Bijin sebeb ne hêlîn bî. Belê hindek sebebê dî hene. Ewelen yan sebeb xeybî ye îrada Xwedê ye ku ev e nivîsî bî dê şer çêbit. Yanî ev îhtîmalek e. Yan jî hêlîn hate revandinê yanî bi zorî hate birin ewî prensî hêlîn revand dewlet ço li dîv kiça xwe geriya. Yan jî hêlîn aşiq bî û bi dîv kurkî ket. Yanî sebebê teyn. Eger me got ma ferq çi ye? Belê ferq e. Eger tu bêjî îrada Xwedê bit wî demî ji dest beniya derdikevit. Eger tu bêjî hêlîn hate revandin wî demî tecawize dewletê kirî îzen dewleta dî heq e hicûmê bikit. Eger tu bêjî hêlîn bî êxsîra eşqa xwe wî demî tu deşê gaz da ji xelkê bikî. Çikî kiçka te ya we kirî. Ji ber hindê Sofistayiya wextî ev sebebe diyar dikirîn kirine mihwerê cidelê, cedel û danûstandinê li Yunanê. Ewan nedigot em rastiyê dizanin, bes ewan digot em rêka dizanin, ew rêke me digehîne rastiyê. Nimûna dî jî behsa Herqelî dikin, dibêjin wextî Herqel piçekê sinêle bû, hêşta mezin nebû, dibêjin nidizanî kîj biryarê bo jiyana xwe bidit. Vica Sofistayî li ser wê diyardê dinivêsin, ser wê boyerê dibêjin, Behsa jiyanê dikin wek teşbîha wan a pirêk e. Çi nivîsîbûn? Dibêjin du jinkên ciwan li rasta her qelî hatin. Du jinkê ciwan. Êk baş bî û ya dî xerab bî. Ya xerab çi gote her qelî? Gotê jiyan digel min xweşî û lezzet e. Ya baş gotê jiyan ligel min zehmet e. Kar û mandîbûn e. Yanî mana wê çi ye? Yê dibêjin her qelî. Heke te xweşî û lezzet û terfîh û xweşbêrî û ev sohbetê te divên, ev e rêya te ye. Heke ji xwe te mandîbûn û zehmet û îza divêt, rêya serkeftinê ewa he diyar e. Yanî mirov divêt rêka xwe nas bikit. Çênabe tu rêya serkeftinê bigirî ya mandîbûnê û îzayê berxwedanê, tu bêjî ba bo çî xweşî û lezzet tê de nîne. Ji ber hindê sifstayiya vê nimûnê rê diyar kirin bo me. Bêjin jî sifstayî dibêjin eger te viyana Xwedê bivêt, heke tu hez Xwedê bikî, tehemila evdê tî bike. Ev e geleke balkêş e ev gotina yanê. Eger te viyana hevalêt xwe bivêt, an tu hez hevalêt xwe bikî wana ji dest nede. Û eger te bajêrek hez xweş viya, mesela te hez vê dihokê kir, dibêjit xelat bike, yanî xizmeta wî bajêrî bike. Me got ku sifistayî mamostayê axiftinê bîn bînerên hêja bes ne axiftinê di bêmane yanî ne hema pirbêjî nexêr belê axiftinê di bereqil meqsed jî ew e dê çawa berevaniyê ji hizrekê kî an babetekê û dê şê kesê beramberî xwe qane bikî. Ew peywendî bi zimanî ve ye ji ber ku gelek helbestvan û nivîskarên me jî gelek cem ev nîqaşa li gel wan e kiriye di zimanî de kod û şîfreyê teyn yanî rehendê teyn. Mirovê rewanbêj an mirovê zîrek mirov çê di xîlalê axiftinê de wan kodê di zimanî û girêkê di zimanî veke. Bi wê vekirinê tu diçê tewîlê bidiyê, tu diçê tehlîl bikî û tu qenaetê bo wê beramberî xwe çêkî. Çawa peyv çêdibin, çawa riste çêdibin, çawa Pirsa lengwîstîkî ya zimanî êkcarî yanî zelal û şirove dibit. Ewan teban îhtîmam pê da û heta radekî mezin sifistaî di biwarê derûnnasî de şehreza bîn. Yanî wextê li gel xelkekê diaxiftin derûna wî li ber çav fir digirtin. Ev e geleke muhim e bînerên hêja bo nimûne di roja me îro de heke tu li gel sinêlekê baxivê dê çawa axivî? Heke tu li gel Sermayedarekê baxivê dê çawa axivî? Heke tu li gel nexweşekê baxivî dê çawa axivî? Heke tu li gel siyasiyekê baxivî? Çikî helbet herîkî zimanê xwe heye. Vêca awan 500 sala berî zayînî ev tişte zanîbî. Yanî digot ew ê tu beramber wî sedkînî li gel baxivî, vê tu derûna wî nas bikî. Bêjin hîngê min got, min got hîngê xelkê delîve bi kar îna li Yunanistanê û zarokê xwe fêrî wan wana kirin da ku daxilî cîhana siyasî bibin. Sifistayî Sefista bi xwe giştî dibêjin felsefeyek hezarî bî. Ez ê di xêlalî bernameyê de diyar kim boçî felsefeyek hezarî bî ne tebîî. Çunkî zanistên mirovatî awana derê xist. Ev jî geleka wazih e. Zanistê mirovatî yanî ziman, hizir, siyaset, exlaq ev ev zanistên diyên mirovatî ev ên weke li Duhokê dêne xwandin bo nimûne li kolîcê. Ev tişte hemî li ser destê sofstaiya peyda bî. Çikî berîngê zanistên xwezayî bîn. Yanî bi gerdonê û kewnê û mîtafîzîkê ve girêdayî bîn. Bes. Piştî ku sifistaiya ev zaniste derê xistîn, ji ber hindê dibêjin felsefa wan e felsefek şaristanî an hezarî ye. Noke em pirsiyarek dî bikin, destkeftêt wan çi bûn? Ewan çi încazat kirin? Ya êkê ewan berê xelkekê ji mîtafîzîkê û ji xeybiyata da zanistên tebîî, da civakê. Taban piştî îngê Siqrat dê, paşê di xelekê dibê ez behsa Siqratî kim. Yanî bo nimûne, baran dibarit, xelkê digot ev baran e esmana vegirê de em niza bo çî dibarit. Bes sifistayî hatin tehlîl kirin. Weriz çi ne, gerim çi ye, serma çi ye, zivirîna erdê çi ye, zivirîna exterêndî çi ye, yanî ewan zahîre tehlîl dikir. Kewate sebeb ne hema bes tebîî ye, sebebekî eqlî jî ki heye. Li ser destê wan ya duwê li ser destê wan a mezhebê ferdî hêz bî, yanî yanî takgerayî, individualism. Ya dîtir prosesa demokrasiyê xort bî, yanî geşe kir. Diyalog, yanî. Diyalektîk li ser destê wan e, dîsa ve geşe kir geşte astekî bilind. Di xîlalê çi? Di xîlalê wan kombîn û semînar û dîbaytan de. Încazê herî mezin ku li ser destê wan e çi bî? Eql bi ser efsanê ket. Eqlê mirovî, mirov berê hingî pena bo efsane dibir, bes li serdemê sifstaiya mirov bî bonewerekî bi eql, kewate eql bi ser keft. Û rastî jî li ser destê sifstaiya hate diyarkirin ku rastî ne reha ye, rastî rêjedar e û bi mirovî ve girêdaye û pêdawîstiyê wî û îhtiyacatê wî yê jiyanê û yê jiyana civakî bi taybetî. Ew bî ku li gel hatina hindek sifstaiyên wek Protagorasî bo nimûne wateyek dî wergirt. Yanî Digotin Protagoras mirovê hekîm e bo nimûne. Wanê Protagoras yekem sofistaî an zeîmê sofistaîye tê tenaskirin. Ewî gelek şagirt hebîn taban, ew yekem kes jî bî ku pare wergirtîn. Dibêjin li destpêkê xelkê gazinde ji wan dikirin, bînerên hêja xelkê nidizanî mesele çi ye, xelkê hêzir kir hema bes bi xwe şol dikin. Bes piştî ku berhemê keda wan li wan zaroka diyar bî û ew zaroka hemî çûn perlamana de û civata de û cemîya de û nûneratiya diplomasî û hukimraniyê, hêdî hêdî girîngiya wan dersgotina diyar bî. Şinî xelkê zanî qîmetê van sifstaiya çawa ne. Kewate sercemê vê şebetê hemê çekê wan e, rewanbêjî û û diyalog e û penabirin bo eqlî û bo zanistan. Sifstaiyan goman di her tiştî de dikirin, bînerên hêja. Yanî hind xweş bawer nebûn. Hin sivik berê xwe nedane pirsa. Her tiştekê heba, ewan dida ber dasa rexnê û goman tê de dikirin. Her hizirek heba, her îdeolojiyek, her teyorek nî heba, ewan bi çavê gomanê berê xwe dayê. Berî ez bên bernameyê durist bikim min kitabek dixwand ya ku Eflatonî çêkirî li ser sifistaiya bi taybet Protagorasî ku hîwara di navbera Suqratî û Protagorasî de. Yanî bo min diyar bî ev mirovê tenê çend dewlemend in ji alê merîfê ve. Di wê kîtabê de Suqrat bi xwe bi xwe gelek icaba xwe bi Protagorasî dê diyar kirin. Taban ev e zerdevê wî ya hatî gotin Eflaton ya nivîsî. Yanî Protagoras ez ê ku di xelekê dibê de behs kim. Bo min diyar dibit ku me tarîxa van mufekir û van feylesûf û van hunermenda wekû pêwîst nexwande. Heta wê derecê êke wek Suqratî daxbarî bibe taban. Ji ber hindê jî ew ceriyê bîn rexne dikirin û her tişt goman tê de dikirin. Piştî ku ewan rexne û goman kirî, xelkê jî vêca pî çavî berê xwe da wan a. Berî hingê bes wek mamoste, bes piştî hingê wek mifekir û feylesof. Belê desalata siyasî ya wî demî hêj demokrasî sedê sed berbelav nebî, ji wan ditirsiyan. Ne ku çê, eyn mesela Suqratî û tuhmekirina Suqratî, gotê tu zarokên me eqlê wan a tê kirdî. Xelkê got ev sista ye, dê zaroka ser me azirînin. Dê welê kin êdî ev zaroka guhê xwe nadin me. Ji ber hindê gelek dawa li ser wan hate secilkirin û gelek ji wan wek min gotî li destpêka bernameyê nefî bûn, gelek hatine girtin, hatine kuştin. Ewan wek min gotî berê xwe guherîneke mezin di biyavê eqlî û fikirê de kirin li Yonanê ku berê mirovê Yonanî dane civakî û dane zanista, berî hingê berê wî li cîhana derve bî. Bi saya wan, bi xêra wan a. Hizir di hemî çî de hate nîkirin. Ka xelkê berîngê hizir çawa di xweda wanî de dikir an di siyasetê de an di dadgehê de an di jiyanê de. Li gel sifistaiye xelkê hizira xwe nî kir. Birîngê hizir tê de nedihate kirin. Hizir yanî gelek di van pirsa de çarçovekirî bî. Her tişt ku îrade ye û her tişt tebiî ye. Bes piştî wan e nexêr. Piştî wan e mirovî şanazî bi xwe bir ku eqlekê ew eqle dişêt mumaresekirina rexnê bike. Û hejî gotiniye ku hişyariya siyasî, ronakbîriya siyasî li ser destê van mirova gelek bi qewet bî û heta wî derecê ku berhemdaneke mezin li dîv xwe hêlan. Du mahîkê çi dibêjin? Dibêjin sofistayî du cor bîn bînerên hêja. Dibêjin coreka digot hemî tişt bi tebîetê ve girêdaye. Her tiştê ku diqewime bi tebîetê ve girêdaye. Hindekê dî digot nexêr madem ku mirov hizr e û eql e, îzen çi tişt bi tebîetê ve girêdayî ne. Heta roja îro jî em dişên sofistayîye kategorîze bikin yanî tesnîf bikin ku hindekê dibêjin esas an bingeh tebîet e û her tiştê ku çêdibite di jiyana me ya civakî û jiyana me ya giştî de bi tebîetê ve girêdaye. Ev ê dîtir dibêjin nexêr û ez xwe tagiriyê van im dibêjin madem ku mirov bûnewerekî bi eql e, bûnewerekî hezarî ye, bûnewerek şaristanî ye, îzen her tiştê ku çêdibit divêt eql xwendinekê bo bikit, rexne bikit û analîz bikit. Li vê derê ez bawer im em gihiştine dumayîka xeleka xwe derbareyê sifstaiyan. Xeleka bêt ez ê bi sipasî ve behsa Protagorasî kim ku yekem sifstaî ye û bi anahiya xwe di dîw de em dê behsa Anaksagorasî kin û wek min gotî piştî hingê şinîka em dê dergehê Sqratê qutin û em bine mêvanê wî. Heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.